Zekî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin, Dîniman û Fadiman her niştiman. Dîniman û Fadiman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş, bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan û li Sûriye ez xêratinê bo teva dikim. Em hêvîdar in îşev em xelekek baş li dar xin derbarî Kongerê Federasyona Komelên Rêxistinên Civaka Sivîl li ji bo Kurdên Rojava ya ku sibe wê li Hewlêrê li dar keve. Bêguman wek hûn tev dizanin ev demek di vê dema dawî de gelek kesên çi kesên Kurd li hundirê welat û li ji dervî welat hewldanê didin ku xwe bigihînin hev û karibin rêxistinek berfireh û hevbeş li dar xin da ku karên xwe yê netewî bişopînin û bibin li pêş de. Wek hûn dizanin berî demekê li Ewropa rêxistinek çêbû bi navê Revenda Kurd li ji dervî welat û kongerê xwe li Hewlêrê li dar xistin. Bi rastî gelek federasyon bûn mêvanên wê kongerê. Lê belê gelek saziyên dî gazin kirin gotin ev rêxistina ku çêbû li Hewlêrê an jî kongera ji bo Revenda Kurd li ji dervî welat ne hemî kesan hembêz dike. Wê demê Diya Kurd jî hat berbiçavkirin. Wa jî kongerê xwe li Stockholmê li dar xist. Çar federasyon tê beşdar bûn da ku ew jî karibin karên xwe yê hevbeş bikin li pêşerojê li Ewropa. Xuya ye bûye wek moda bêjin lê belê dîsa em karin bêjin bi rastî miletê Kurd gelek hejmara we di cîhanê de gelek in. Heger zêdî federasyonekê çêbû li ji dervî welat a li hundirê welat dîsa jî ne xem e. Ya giring ew e ku ev federasyonên ku çêdibin karên xwe yî baş bikin û karê wa têkeve xizmeta netewa Kurd da ku pêşerojê karibin sûdeyekê, miletê me sûdeyekê ji van rêxistinên nû bên holê. Wekî dî ez karim bêjim karên me yî siyasî an jî partiyên me yî siyasî bi rastî em ser Rojavayê Kurdistan tenê biaxivin ji ber ew giring ji me re. Gelek karin baş ji bo xelkê xwe nekirin. Îro ro çavê me li va civaka sivîl e, komelên civaka sivîl belkî ew karibin pêşerojê karekî baş bikin bi hev re, va xwe digihînin hev. Wek ku me bihîst di vê dema dawî tevgerek li Kurdistana Başûr çêbû, komelên an rêxistinên komela civaka sivîl yê Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwe gihandin hev da ku karibin bi hev re karekî hevbeş bikin û karibin têkevin xizmeta miletê Kurd. Me tiştek giring ji bîra kir, îro roja sisiya ji Eyda Rojiyê ye, cejna we teva pîroz be. Heta ku hevalê me yê mêvan hazir bibin, em ê hinekî li musîqakê wilo xweş guhdar bikin, paşre ez ê vegerim ser ekranê û ez ê her du mêvanê xwe pêşkêş bikim. Belê temaşevanên hêja saeta we xweş ku we tehmûl kir ev musîqa wilo hinkî xurt û xweş ku hevalê me Evdal Ebdilxan Tildarî yê ku îro di kontrolê de wê karê me bike, karê kontrola vê xelekê û wekî dijî wê beşdar bibe bi mudaxelakê. Ez karim ana mêvanê xwe her duka pêşkêş bikim û em wa bidin nasîn jî û paşre em ê dest bi pirsê xwe bikin. Mêvanê me yekem mamoste Hesen Qasim e. Ez hêvîdar im ku were ser ekranê. Mamoste Mamoste Hesen telefonê telefonê xwe bigir. Ji dest telefonê xwe bigir û hema li me temaşe baş. Baş baş. Min got tu bi xêr hatî êvar baş. Mamoste Hesen. Kerem ke. Spas min got êvar baş tu bi xêr hatî. Êvar baş ser çava ahla û sahla. Wey tu sax be. Em ê hevala xwe jî Diya Şiyar Hemdiya Îsmaîl derbas kin. Diya Şiyar tu bi xêr hatî êvar baş. Êvar baş xêra Xwedê li te be ser çava xêr û xweşî hat. Tu sax be ez kêfa min tê ku tu û mamoste Hesen îro mêvanê min in. Em ê hinekî derbarî federasyonê biaxivin ku sibe kongerê we yê li Hewlêrê. Çend pirsa ez ê ji mamoste Hesen bikim û çend pirsa ji te bikim wekî li jî mudaxela ku mamoste Evdal jî wê hebe. Mamoste Hesen te amade yê ku ez pirsê xwe ji te bikim? Fermo. Wey tu sax. Îro ro hazirbûnek we heye ji bo Kongera Federasyonê, ji bo komelên civaka sivîl û ya rêxistinên Kurdên Rojava. Kesên hûn hazir îro ro li Hewlêrê sibe wê kongerek we li dar keve. Gelo ev ev mesela hebûna federasyonêke ji bo rêxistinên Kurdên Rojava û rêxistinên wa. Ev hizir, ev fikir ji ku hat gelo? Êvar baş ji we re û ji temaşevana re û ez spasiya we dikim ji vê derfeta hanê re ge em ev projeyê gi nav destê me de em şîrove bikin ji temaşevana re. Her bijî. Fermo. Wek hûn zanin pê gelek rêxistinê sivîl hene li Herêmê Kurdistanê. Bi taybet taban rêxistinê sivîlê Rojavayê Kurdistanê ne. Lê mixabin gelek ji wan ketin warê gendeliyê û warê diziyê û warê heta şebekatê tehrîb yanî navê rêxistinê îstiglal kirin ji xwe re di bin xîlala wî navî de ev karê xwe yî xerab dikirin. Îca me dixwest ino em va kesa va rêxistina têxin siyaqa wê însanî de. Yanî em têxin çarçovakê ge em xwe biparêzin ji van kiryarê nebaş û a di dua em hêzikê baş bişekilînin li kêleka tevgera siyasî em alîkar bin bi hev re ew tevgera siyasî netewî a ge xwe dibînin hilgirê Projeyê Netewî Kurdî, em jî bi war wek baskekî civakî em alîkar bin û em karibin xidmetkê ji miletê xwe re biqedimînin û ji bo pêşroja wî ne. Baş e Mamosta Hesen, Mamosta Hesen ji kerema te re. Yanî mebesta te ew e ku Komele bi tena xwe karekî nikare baş bike, bes gelek komele bi hev re wê karekî baştir bikin. Wê dûrî meseleyê gendeliyê bibe, wê çalaktir bibin, wê karibin xizmetekê ji bo miletê xwe bikin. Mebesta te ev e? Belê ez benî. Heta evaya em karin bikin wek bingehekê sibê ji platformeke kurdî re. Platformeke civakî gi bi navê miletê Kurd biaxive û li deriyê navdewletî xîne û daxwaziyê miletê Kurd bigihîne mehafilê duwelî û bigihê heyatê duwelî û em wek dibêjin qediya xwe ji xelkê re şerh bikin. Ji ber îro em dibînin em dikevin qonaxekê gelek îstihqaqatê wê hene û gelek mutetelebatê wê hene. Divê em li gor va îstihqaqata bin. Yana wê miletê me dîsê paş keve û dîsê wê wek ereb dibêjin yefûtene el-qîtar û em ê sed salî dîsê em ê bimînin kolê xelkê û di bin destê dagirkera de. Îca ji bo wilo me xwest bi rastî em Gelek muşterekat di nav miletê Kurd hene. Em ser va muşterekata karibin di xîlala di sîwana sewabitê qewmî re em karê xwe bikin û em xidmeta qediya miletê xwe bikin. Belê her bijî mamoste Hesen ez ê li te vegerim bê guman. Bes min dixwest tiştekî bêjim yanî îro ro me jî gaz em gazina hertim hemî gelê Kurd gazina ji tevgera siyasî dikin. Divê bi erkê xwe baş ranabin. Divê ku ev komelên civaka sivîl rojekê ji roja bibin yanî alîkar li gel tevgera kurdî û karibin karekî bi hev re baş bikin. Ez ê vegerim paş li cem te bes ez herim cem xwişka Diya Şiyar. Diya Şiyar dîsa tu bi xêr hatî. Serçavê wî gelkî bi xêr. Pirsa me ew e yanî sibe kongerê we ye hûn çend hêz an jî çend komel we xwe dan hev û hûn sibe kongerê xwe dar. Gelek dibêjin gelek komelên biçûk di nav we de hene yek yek şexs in û gelekî qels in ne çalak in. û di gel wê li hemberî wê komelin henin we ji dervî hiştinin ew çalak in û xurt in û karekî baş dikin. Heger min pirsek ji te kir tu wek saziya kezî an komela kezî gelo tu karî ji me re nekî şerove bike hûn ka kengî dest pê kir, hejmara we çend e, hûn çendî xurt in, çalakiyê we çi in? Bi gelemperî tê karibî ji me behsa kezî bike. Kerem bike. Ser çava ma serî de em cejna Remezanê li we pîroz dikin, li miletê Kurd, li tevayî cîhanê nav xêr û xweşiyê de bin înşallah. Wek vê federasyonê ez dibê qey Mamoste Hesen îşaret pê kir bes reqem negot dor 40 munezemî heye rêxistina ê sivîl. Me dixwest em vê qûnaxê qûnaxek hestiyar yanî em dixwazin wek wek van rêxistinê ê sivîl em hemû xwe bi ser hev din û em karibin dengê xwe bilind bikin û bigînin vê xelka navdewletî ku em xwe bibînin wek berpirsyar di ber miletê xwe de karê miletê xwe bigînin pêşerojê de yanî dengê miletê xwe em bigînin û em tişkî ji miletê xwe re bikin yanî. Ji bo ji ber ku di pirsê te di pirsa te de sê pirs hene. Ev pirsa ewil bû. A di dua komelê biçûk hene ê me me got kesê feal bi bera biçûçik bin bera qe em dixwazin eno teşcîekê bidin wan wek ku bi erebî dibêjin em wana himêz bikin hevdû cê dixwazin ew jî cê bigirin em karibin hemû bi hev re em karê xwe berdewam bikin. Ji ber ku yanî gelek ev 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 rêxistinana hene dixwazin çalakiya bikin bes mecalê wan tune dema wan tune yanî destek tenê li çepka naxwe. Em dixwazin em hemû bi dest bi hev re kar bikin, em karibin dengê xwe bilind bikin û bike bigînin welatê cîhanê miletê cîhanê karibin xwe bikin. Asya ji bo komela me nî kezî komela kezî em dixwazin we'yekê têxin nav milet de bi taybet jina Kurd. Ey me ev ji 2017 de me ava kiriye me damezrandiye û me ruxset jî stendî li vê de li Herêma Kurdistanê li Hewlêrê. Me pirê me karê me muhadaratê tibî bûn ê tew'iyê ne. Ê me çima me ev hilbijart navê kezî bi xwe bi jinê bi girêdayî ye û karê me jî bi taybet ji bo jinê û zaroka ye ji ber ku jin stûmalê ye û sîber ji bo zarokê xwe û di pêşerojê de ji bo civaka xwe yanî wextê îro roj jin ji mala xwe dest pê bike û pêk û bi perwerde zarokê xwe bi rast û rihmî bike û perwerde bike wê sibe civaka me jî civatek xweş bi aram bi bi aştî bi azadî bijî yanî û di pêşerojê de jî wê welatê me jî azad be wê welatê me jî wek wek ev welatê pêşketî be li li nav dinyayê li nav cîhanê em jî dibêjin gerek em nekêmî van welatê demokrat bin ê pêşketî bin deng kesin yanî ji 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 kevn de hedareta me heye em xuyanî ne bi zimanê xwe bi nasnama xwe bi ala xwe bi welatê xwe gerek em jî dengê xwe hildin tev got û firset çênabe welatê me em dixwazin welatê me çêbibe welatê me ava bibe bes yanî qey hîn wext nehatiye yan jî kes alîkariya me nake bes divê em bêdeng nemînin yanî çi ji destê me were em ji miletê xwe re bikin em ji welatê xwe re bikin. Ev Gelekî spas Diya Şiyar bersivek hêja bû. Berî gozerim cem Mamoste Hesen gelek heval ji mer komentarê xwe nivîsandin silava li me dikin cejna me pîroz dikin. Silav û rêj bo teva Mamoste Brahîm Yûsif, Doktor Nîdal Hisên, dostê ezîz. Navê Ranya her wekî dî jî Xalid Behlewî û Silêman dostê me yê ezîz Silêman Mihemed Gero. Hêvîdar im ku tendirustiya wî baş be. Bi rastî gerek îro wî ev xelek li dar xista. Lê belê spart me min gotê yanî tendirustiya te wexta ne baş be ez karim têkem şûna te de. Silav û rêz ji bo wî ji vir heta Hewlêrê û vayê komentarek gelek dirêj ji ber nivîsandiye em ê bixwînin. Zimanê erebî lê ne'lem bi enne el-gaye min tesîs munezemat el-mujtema el-medenî huwe التنمية البشرية الهادفة لبناء الإنسان الحر الكريم بدوره الرقابي الداعم لمؤسسات الدولة العديدة وخاصة السياسية بغية النجاح والتقدم لمختلف أنماط الحياة السعيدة للفرد والمجتمع بدون الشراكة معهم وهو الذي ينبغي تكريسه بالمجتمع المدني الكردستاني السليم في سوريا المنشودة. Spas kak Silêman, em hêvîdar in hevalê me di kontrolê de wekî dî jî kesên me temaşe bikin, vê xelekê parve bikin da ku baş xelk bibihîzin ku sibe li Hewlêrê wê çi konger li dar keve û ji bo çi. Mamoste Hesen ez ê bêm cem te ew pirs teqrîben min ji diya şiyar kir ez ê dubare bikim ji te jî bipirsim. Gelek gazin ji we tê kirin wek komîta amadekirina kongerê ya ku sibe wê li dar keve. Dibê ew yanî ew komît çend kes tenê bûn ne hemî sazî bûn. Gelo sibe konger e li Hewlêrê wê li dar keve. Çendî haziriya we jêr heye we çend hazir kir? Çend komele wê tê de beşdar bibin? Kesên amadekar kîn in? Dikarî wilo atmosferekê bide me sibe wê çi çêbibe li Hewlêrê? Wek diya Şiyar jî got 40 rêxistinê sivîl in. Taban mafnas in, îtîhadatê mîhenî ne, rêxistinê ê komelê ehlî ne. Yanî muhim Mecmûeyê wan 40 munezeme ne, 120 mendûb sibê wê beşdar bibin. Ji wan 120 a taban wê meclis îdare wê wê întixab bibe. Ez nizanim hek pirsa te bi vî şiklî bê ji ber dengê te qut bû. Ala kulli hal tiştê li cem me heye em ê bêjin. Belê belê ser kongerê biaxiv. Çi tiştê ser kongerê çi bibe sibe ji me bînin ziman. Neh kes wê wê di meclis îdare de bin esasî bin û du kes jî wê ihtiyat bin. Piştî ya ew meclis îdare întixab bibe wê mesûlekî ew sekreterkî ew reîs meclis îdare ji xwe întixab bikin û du naiba naibê ewil û naibê dudwa. Taban me bitaqatê dawê wecahandî ji gelek mêvanê qedirgiran re şexsiyatin siyasî wê bên, şexsiyatin hikûmî ji Herêmê Kurdistanê wê bên, ê kesin roşinbîr û akademî wê bên. Yanî baş me karekî xweşik jêr kiriye, me xwe amade kiriye ji her îhtîmalê re. Me qaak gelekî mezin me eminandiye wek mesrehekê ragihandin wê hazir bin. Yanî ez dibê qey wê Kurdistan 24 hazir be, wê Rûdaw hazir be û belkî bes jî mubaşer be. Yanî em bi rastî li vê gava hanê dinerin gaveke gelekî giring e û pêwîst e îro ro em vê gavê bavêjin. Ji ber ku hûn zanin pê yanî hawîrdora me yanî dijminê miletê Kurd in û dijminê me mişkîle dijminekî murekkeb e. Dijminkî daxilî heye û dijminkî xaricî heye me'el-esef şedîd. Îca ji bo wilo em dixwazin wek rê yek rêzîkê em bangawaza xwe em em ji miletê xwe re em bidin xuyakirin û em dixwazin fi'len em em mala xwe yê kurdî em biretibînin, em yek rêzîkê çêkin, yek helwestek me hebe, ev karê me, ev taqatê me giş bên bên heşidandin ji bo ge di xidmeta bercewendiyê bilind ê miletê me yê Kurd. Îje ji bo wilo bi rastî em lê dinerin gavek erê wek dibêje. Tecriba me yekemîn in ha bi vî şiklî. Lê ev kesê beşdar bûne bavê Manî kesin gelekî xibretek wa di vî mecalî de heye yanî. Hinek jê 15 salê wan di van rêxistina çêbûne, hinek jê di mesela krîza Sûrî tu zanî pê gelek rêxistin çêbûn, gelek îxtîsasat hene, yanî muhendisîn cem me hene, textor cem me hene, roşenbîr li cem me hene, mamoste li cem me hene, yanî îxtîsasat giş li cem me hene û ji bo wilo em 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 bêqey wextê ku derfet ji me re hebe em ê rolek xweşik bilîzin di jiyana miletê xwe de û taban rolek pozîtîf wê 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 karibe defekê bide vê vî waqi'ê ginhaka wek te kerem kir in waqi'ekî pişkî alozî heye tevgera me siyasî belkî ne ne li gor wê asta metlûb in. Îca em dixwazin em defekê bidin meselê. Em ev ev gola sekinî em kevirkî bavê em biherikîn vê vê yanî em em ixtiraqa wilo hinek hewaciz bikin ke em karibin fi'len em em jî milet dikin em em ser erda xwe tarîxî em em dijîn hem cemî'ê muqewimata di miletê me mutewefir e lê mixabin em em nizanim yanî gelek esbab jî hene ino em paşketî mane em nerizgarkirî ne em wek dibêje hiqûqê me hîn di dircê duwelê xwediyê qerarê de ne. Ji bo wilo ev jî muhawela ke ge em umûrê xwe biretibînin û karibin bikin wek bingehekê ji întilaqa xwe re ji ino em em teşbîkê bi munezematê duwelî ê Ewropî re bikin, em teşbîkê bi munezematê di Rojavayê Kurdistanê de bikin. Belê, belê mamoste Hesen, mamoste Hesen wê pirsek min derbarî wê pêşerojê hebe. Berî berî wê ez karim bêjim ew qerebalixî cem te tê bela zarok hinkî xwe bidin alî. Na ne cem min na. Okay. Na. Ez tenê di xurfê de me. Temam. Pirsek heye ji kek Muhammed Abdulkerîm. Ez ev pirs di nav pirsê min de nin. Paş re ji te pirsim ew dibêje hel munezemat medeniye ستعمل تحت ظل الحركة السياسية أو هي منظمات مستقلة. طبعا vê pirsê pirsek bi girêdayî paş re ji te bikim. Bela di bala te de be û di bala me jî de be. Baş e. Ez ê herim cem me kek Evdal wê mudaxila deng wê derbas bi me re. Kek Evdal hege tu amade be ez karim vê pirsê ji te bikim. Pêvajoya amadekirina kongerê. Tu tu îro re nûnerê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurdên Sûriya di vê helwestê de di vê projeyê de ye. Gelo ev Pêvajoya amadekirina kongerê bi dilê te bû an na? Gelo wê tu bê sibe wê kongerek baş li dar keve an wê hin kêmasî hebin? Ji kerema te re. Kerem bik. Êvar baş, êvar baş te û mêvanê te rêzdar re destpêkê cejna Remezanê li we û li tevahiya miletê Kurd pîroz dikim. Bi rastî Pirsek pirsek ji layê cenabê te hat kirin bi sebaret komîta amadekar no gelek gazind hene ji komîta amadekar ne berû vajiyê wê ez dibêjim gelek hevalên me ê komîta amadekar de bi hêminî û bi singek fireh pêş pêşwazî li teva kirin û çend komîn me li dar xistin heta hindek navên bêbinyat an hinek navên wehmî jî derbas bîn heta bi wa navare jî komîta amadekar bi singekî fireh ew teqebul kirin. Ez dibêjim tadel kesekî nehatiye kirin û destpêkî jî her du istaza amaje pê kir. Hinek hevalê me wekû nêrîn dîtin gotin ew kesên yanî ne ne aktîv gava em wa têkilî xwe bikin em dikarin wa di rêya federasyonê re bihêlin ku aktîv bibin û berofa jî ku hatî gotin ez yek ji wa kesên komîta amadekar de. Bi singekî fireh tevaya hevala bi rastî danûstandin bi teva re dikirin. Her bijî. Kek Evdal, tu me rey ne? Belê. Tu bê sibehê kongerek baş li dar keve, ti kêmasî tune yê, hemî tişt baş in? Mamosta em nabêjin 100% ji ber 100% tiştekî helbet tune ye lê heger 55% bê ez dibêjim wê serkeftî bê û em ta radeyekî geşbîn in. Her bijî, bijî. Yanî em bi 55% razî ne. Ev ya gelekî giring e ku hûn hemî bi hev re bi yek deng, bi yek helwest hûn karibin tiştekî baş li dar xin. Spas kek Evdal ez ê li te vegerim paş re ez ê herim cem mamoste Diya Şiyar. Diya Şiyar pirsek min dî heyî ji te ez hêvîdar im tu li min guhdar bike. Baş. Sibe kongere wego me got tu hûn wek sazî we çendî haziriyê ji bo vê kongerê kiriye gelo ew pirsa ku min ji kek Evdal jî kir tu bê konger baş bi ser keve te alozî te dernakevin ji were hemî tişt serrast hûn ê karibin wek we dibêjin rûyê gelê Kurd Kurdê Rojava hûn ê li Hewlêrê spî bikin, hûn ê bi rastî jî hêzekê bi tund wek we dibêjin federasyonekê ji bo civaka sivîl hûn ê li dar xin, yanî çendî hêviyê te di vê meselê de heye? Kerem bike. Em bi hêvî ne. Em bi hêvî ne înşallah bi ser keve. Li gor li gor amadebûna me, li gor kesê me dîtin, li gor van ê yanî tiştê ku ku çêbû bi me re derbas bû, înşallah em bi hêvî ne bi ser keve û ev mubadera ke mamoste, mubadera ke em ê bikin. Ê tiştê li ser xwe bikin. Heta ji me bê û înşallah em ê rê miletê xwe spî bikin. Gir û bibe derîk li ber miletê me vebe û hemû jê razî bin. Bes tiştik heye ez bêjim ino ez hêvî dikim, hêvî dikim em heme bi hev re alîkar bin û ev ev rêxistinana bi rast û rihmî bi hev re bin, destê xwe bi hev din û dûrî gendeliya herin û dûrî teketulata herin û em hemû bi hev re bi rast û rihmî bi hev re kar bikin ji bo karê me bi ser keve. Heger em bi hev re vê vî karî bi hev re dest bi dest, mil bi mil ne bi hev re bin, em ji bo bercewendiyê xwe bikin, em dîs bi ser nakevin. Bes wextê ku em giş bi hev re bi rast û rihmî bin em ê bi ser kevin. Tiştik namîne ku bi ser nakeve gava mero rast be û di pêşerojê de em yanî pêşerojek rehnî deynin ber xwe. Yanî înşallah wê bi ser keve. Bes tiştik hebû min ê bigota, min ê ev jî bigota nû miletê me jî baş teebî û mandû bû yanî her deh sala 15 sala 20 em miletê xwe em wana bi tiştan qaneh dikin bes ew tişt nare serî ji ber ku em bi hev re ne rast û rihnî ne. Bes hêviya me hêviya me ku em bi hev re rast û rihnî bin ji bo karê me bi ser keve. Înşallah ez di wê baweriyê de me kongirê me bi ser keve. Baş e Diyaşer pirsek derbarî rola jina Kurd di vê kongerê de. Yanî mamoste Hesen got ku wê wê komîta birêvebir meclis îdara yanî wê çê bibe ji neh kesa û di do jî cîger. Gelo wê çend jin tê de hebin? Wê çend komelên jinan tê de hebin? Komelê jina pir in. Kota ji wir çêkirinin û heger komîtek rêvebir ji bo vê kongerê çê bibe wê bi kêmasî sê ji sê ji wa wê komelên jinan bin. An wê sê jin di vê komîtê de bin. Gelo kota kulo bi vî rengî çêbûye? We munaqeşe kiriye? E e me munaqeşe kiriye û şalayê bi ser kevin. Gerek ji xwe heger em bi rengekî hedarî li xwe binerin, gerek ev tiştaya wa bi û. Hek ne sê bin gerek çar bin jî. Heger bi rengekî di pêşerojê de li gor nerîna merova û li gor nerîna welatê dinyayê bê ne bêjin dibi ne mêr bê mêr dibi. Bes merov hev re bêtir wê karê me bi ser keve. Ez di vê hêviyê de me. Belê vay mamosta Evdal el bernamij we nîzam daxilî rêbaza hundirîn û programa ya Federasyona Rêxistinên Civaka Sivîl ya Kurdistana Sûrî ji wer pêşkêş dike. Gelo ji xerî vê rûpelê heye kek Evdal got ji me bimeşîne eger hinek nivîsandinên wê hebin an na? Ji ber mamosta Sedîq Şernexî ev pirs kiribû. Ma huwa برنامج المؤتمر اللي ببرو يعني برنامج كونغري چیه والنقاط التي ستعقد عليه يعني او خالن گرنگ یکو هونێ سەر راوەستن. Ez bawerim hûr kek Evdal xem nake em ê vê pirsê ji kek Hesen bikin wekî dijî em ê silavekê germ ji bo kek Mehmûd Eyûb û hemî temaşavanên hêja yê ku ji me dinivîsînin Muhammed Husên Muhammed Hesen Yusuf wer wekî dijî Mesûd Dawud tiştekî balkêş nivîsandiye em ê li paş nivîsandina wî jî vegerin. Kek Hesen pirsa mişter ev e. Beriya ana hevalekî nivîsandibû mesela girêdana vê rêxistina goyê çê bibe, federasyona goyê çê bibe û mesela tevgera Kurdî gelo wê girêdayî mesela siyasetê vebe an jî na wê rêxistinek serbixwe be wê alîkar be ji bo tevgera Kurdî. Li gor ji min hat gotin li gor ji min hat gotin bibûrîn got wê kongerê we li cihekî partiyekê cihê partiyekê wê kongerê we li wir darkeve. Gelo hikûmeta herêmê ji wer cîkî wilo bêlayane, hiyadî ji wer peyda nekir, çima wê konger li cem partiyekê wê li darkeve, çima ne ciyekî bêlayane, bêalî, hiyadî, wê çaxê belkî baştir ev konger darbaz bûna û rêxistina we baştir bê ku rola an jî bandora partîtî li ser hebe. Tu çi dibêjî derbarê vê mesela hemî? Berî berî gez vê bersivê bidim te pirsek ji ca şiyar kir di wê gota pîrekê hebe. Belê. Gota pîrekê sisiye ji eslê niha ê ê sereke yanî esasî ne ihtiyat. Mumkin e ihtiyat jî pîrek derkevin mumkin e. Bes yanî sisiye ji heqê wan in di meclis li îdare de bin wek gota pêşwa. Yani sise ji eslê niha. Ji eslê niha ne derê. Çima ne çar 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 pe penca we got Wallahi wilo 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 yani zar wa dîtin lijna amadekar wilo dîtin yani te fêm kir. Adeten serê sedî sîh va me zêdey serê sedî sîh ji war xesisandî wextê tu dibê ne sisê yani tultek tultek 33 bilmiyê ji war tê çîkirin. Li Nerwec dizane mamosta Hesen. Li Nerwec li Nerwec çi civak çi dibe 40 prosent bi kêmasî dibe bi kêmasî 40 prosent divê jin tê de bin. Ne sî çil. Ha. Bi kêmasî 40 prosent divê jin tê de bin. Ê baş wextêk tu bê muqarena me bi Swêd re bi ku em sî û sisya didin manaya em gelkî pêşketîne mamosta. Erê. Ji bo pirsa te berî her tiştî ez dixwazim ez bêjim in û em rêxistinên serbixwe ne temamen û em ne girêdayî ne û ne bin baskê kesî de ne Bes em nerînek me siyasî jî heye em ne em ne munezil in ji waqi'ê xwe yanî. Bi rastî em em şêwirîn bi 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 tevgera xwe siyasî re yanî. Exê projak bi vî şiklî heye yanî wê mewqifê we çi bijî wextê ke em meselen van civaka sivîl taqatê wan biwehidînin em quwetkê bişekirîn û em em jî daim bin ji wer re ji wek dibêjî hûn xeyo hilgirê meş projeyê netewî kurdî ê hilgirê siyasî ni bera em hilgirê civakî bin. Xweş e. Fe fe û û me got jî yanî wek Kurd dibêjin dibê teyr bi du bi baskekî tenê nikare bifirre. Hûn baskê siyasî hûn baskê civakî bera em hevdu qebûl bikin em me xwe neqedimandî me bedîl ji kesî re û em nehatine kursiya kesî ji kesî bistînin. Em xwebexş em xwe diqedimînin ji bo em xidmeta miletê xwe bikin di bin sîwana wek min got sewabitê qewmî ca Şiyar jî got Meselen xaka me, tarîxa me, ala me, simbolê me, zimanê me. Ev mesailê hanê giş muşterekat in di nav miletê Kurd de. Çima em di bin vê sîwanê de em bi hev re wek dibêje giftûgo nakin, em eqebata nazelilînin, em fiilen yek rêzîk heqîqî ji miletê xwe re çêkin. Dûr e yanî ev civaka sivîl mamoste bavê manî. Belê. Tu zanî pê gelek gelek şeraihê îctîmaî tê de hene yanî serê 95% miletê me di ne di partiyê siyasî de ne. Belkî 5% di partiyê siyasî de ne. Zalik divê rolek ji van hebe ev ne dûrî kar bin erkekî exlaqî dustê me gişa de yê. Mesela miletê me û qediya me û mafê me û îlâ axirî. Fe ji bo wilo Bi rastî em gelekî mutehemis in ku em vê projeyê bigihînin encamê wî dawî. Yanî pirsa mamoste Mesûd ez karim ez ez bêjim rast e xebera wî ye. Her fitrakê heykelak çêdibe ew çarçovak çêdibe dimîn çend rokê û ca ew jî dibe navik û dikeve etaletekê de tu tişkî fê sûda milet jê tune yî. Ê me bi rastî Yani em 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 ne di serê me de di serê me de inu em ê bixwazin ge em li derya xînin. Em çalakiya bikin. Em herin dengê xwe bigihînin dewletê ê xwediyê qerarê. Berî vî tiştî jî wek hêzê civaka sivîl baş tişt me kirine û ev wek dibêje Melmûs bû di şare'a siyasî jî de û di şare'a civakî de jî de wextê ku me xwe giyand dîmistora û me dawa temsîla miletê Kurd kir di lijna destûrî de, me xwe giyand xurfa NATO û me întîhakatê ku li Efrînê bûn di van mîlîşiyatê hiçîk me giyandin bi xurfa NATO. Em murtebit in bi şeklekî mubaşer bi xurfa mujtema medenî Li Cinêfê tewasula me bi muawîna wî siyasî re yê Candice Card belkî navê te bihîstibe bi şiklekî mustemir resailê mutebadil em ji hev dişînin, em daxwaziyê miletê xwe em digihînin. Wextê ge ev destpeşxêriya ge ge çêbû ji Tehalifa Duwelî ji bo diyaloga Kurdî me dur dina me me ji me ji me ji sefareta li Hewlêrê sefareta Amerîkî me da konsol û me şukra wa kir inu em dixwazin hûn me re bin heta talî heta wek dibêje encamê xwe bide ev diyaloga hanî. Yanî me baş kar kirî bes em dibêjin wextê ke em vê federasyonê çêkin em ê bêtir bi quwet bêtir em ê em ê dakevin meselê. A di dua dîsî muştergoyanîn haka bala xwe bidêyê çar pênc minesat hene di lijna mufawedata di çîka de. Yanî ême sê milyon kurd em nikaribin platformekê çêkin, minesakê em çêkin û em daxwazê miletê xwe deynin ser maza navdewletî. Yanî a a Qahîre belkî 20 30 zilam tune ne. A Moskow bela sed du sed zilam hebin. Êm em sê milyon kes in, kes naebirîne. Yanî ev tevgera siyasî tenê ne kafî bi raya me. Ji bo wilo em dixwazin em jî karekî mukemmil ji ê war bikin, em daim bin ji war e, em piştevan bin ji war e, ge em karibin fiilen em em netîcakê biheqiqîn yanî. Gelekî baş e mamoste Hesen te tiştek anî bala me ez hêvîdar im tu min guhdar bike yanî te gelek tişt gotin nû hûn ê bigên rêxistinên navnetewî hûn ê bigên cihê biryara navnetewî gelo ew hêz ew îmkaniyat li cem we henin gelo hikûmeta herêmê piştevaniya vê projeya we wê bike pêşerojê de wê kî bibe rêber ji we re da ku hûn karibin bigihên van rêxistinên navnetewî? Wellahî herêm heta niha tiştê ku em dikin bi rastî yanî ne em ne em ne ne mucamelê dikin. Hikûmeta herêm yanî me dişecîîn di van mesailê wilo de. Berî em vî tiştî jî vê xitwê rabin jî. Anha pêwendiyê me wek hêzê civaka sivîlî Kurdistanî ki me kar dikir ev îsa ji 2016 heta roja îro camêra ji me re umûr sehilandin yanî çalakiyê xwe me yanî bi dema wayê lojistî dikir navê çi ye rê ji ber me nedigirtin em dadiketin meselen me dawa em em dakevin muraqeba sinduqê întixabata a berlemanî a a Kurdistanî yanî rê ji me re vekirî bes heta roja îro me ne demek madî ji kesî xwestî û ne wan wek dibêje ev mesele şopandine. Lê meselen nimûne ji 2019 de ez niha serokê Yekitiya Mamosteyê Kurdistan Sûriya min li Herêmê Kurdistanê. Ji 2019 de Munezematê Duwelî UNICEF û UNESCO temwîl li ser emeliyat te'lîmî sekinandin. Em me xwe giyand herêm û heta ilm giya cenabê Serok Mesûd Berzanî wî hikûmet wecahandin û vê emeliya hanê divê hûn hûn çareser bikin yanî divê hûn temwîlkê bieminîn û felen temwîlek eminandin lê li gor imkaniyatê xwe em nabêjin zêdeyî ji ber ku hikûmeta merkezî jî bi iltîzamatê xwe nake wan fe di wedekî aborî di pişkî zehmet de ne em giranbûn kê pişkî ser wa çekirin lê tevolo jî camêra bi mer texsîr nakin yani texsîr nakin. Baş e mamosta Hesen. Madê ser cihûdê xwe zatî bikin mamosta bavê manî. Mamosta Hesen. Imkan wek dibêjin meşarî'in hene meşarî iqtisadî em karibin têxin nav destê va munezemata mesela muhendisînê me hene em karin ruxsetin şerîkata ji war çêkin karibin musahem bin xidmetkê bikin mesela dewratê mecal ji tulabê me re qediya te'lîmê qediya va meselê wilo ez bê qey em ê çalak bin û em yanî ez nikarim ji te bihekimînim û felen wê rê ji me re wilo tim vekirî bû merêkî ekîd wê siûbat hebin lê em ê bihawilîn ke em cizekî baş ji va meha me em pêk bînin. Gelekî baş e. Pirsa kilo kurtî bersiva wê bid. Sibe kesek wê ji hikûmeta herêmê wê beşdarî kongerê we bibe wê hazir bibe we dawe ji war şandiye. A me dawe ji war şandî û qebûl jî kirine. Wê tu bê yek ji sef el ewel we got bêjin kek Mesûd, Wallahi ez nizanim sef el ewel bes meselen meselen Mudîrê Cemîyat û Munezematê Medenî di Wizareta Daxilî de med'ûyî wê bê û îhtîmal e kelîmak axaftinek munezematê Kurdî Iraqî jî hebin. Yanî wextê ke mêvana em istiqbal bikin û ew saeta berî em kongir bi dar xin, te dî mêvan wê bên û kelîmatin wê hebin û mêwan bi we diînin. Di wan kelîmata de gerek kelîmak yanî wilo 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 di ecindatê me de û kelîmak munezematê Kurdî hebin û ew jî wek dibêje axaftina xwe bêjin. Belê gelekî spas mamosta Hesen ez ê vegerim paş li cem te gelek pirs bi rastî bala min denin bes berê ku ez berê xwe bidim Evdal ez ê pirsekê jê bikim piştre ji diya Şiyar em ê silavekê germ li hemî kesên ku nû li me temaşe dikin û komentarê xwe li vir nivîsandinin Kek Sedîq û xwişka Yisra û Mihemed Mehmûd Remo û Ebû Ubeyde Elî û Rojîn Gedo hevala me û Xorşîd Osman û Sedîq Şernexî hemî teban dostê me û hevalê me ne û xasen Yisra bêjerek me yî zîrek û hêja bû em hêvîdar in ku rewşa wê û ya malê zû zû çareser bibe û dîsa vegere kanalê. Kek Evdal ez ê pirsekê ji te bikim piştre ez herim cem Diya Şiyar. Belê. Me got ev proje pêşerojê de tu bê wê tiştekî baş ji bo xelkê me li hundirê welat an jî li penaberên me li hundirê Kurdistanê tiştekî wilo konkret yekser wê ji war karekî baş bike. Bi rastî mamosta ez naxwazim gelek xewnên qelew bifiroşim xelkê. Wekû federasyon an wekû rêxistinên civakên sivîl berê em dizanin ku karê we karên we yê sereke geşepêdana mirovahî ye. Ez nikarim ji xelkê ez nikarim ti xewna bifiroşim xelkê di rojava ez ji ware bêjim wela zê ser rêveberiya xwe ser ferd bikim şewerek kehrebê da dabîn kin û xwarinê û lê li ser asta penaberên me yê li Kurdistanê taybet ê di kampa de heger mewdûê istaza bê mewdûê medresa wa bê em dikarin dengê wa û giliyê wa bigînin layanê peywendîdar. Bijît. Lê bi rastî temamen lê bi rastî ez naxwazim xewnên qelew bifiroşim xelkê. Belê. Te yanî yanî wê tevgera we hereka we hinekî li gor imkaniyatê di nav destê we de be hûn ê li gor wê hereketê bikin. Helbet mamosta yanî li gor karîna xwe li gor karîna xwe û imkaniyatê xwe imkaniyatên me jî gelekî sînordar in. Ji ber wê yekê Tişta ku em dikarin geşepêdana mirovahî, gilî û gazindê xelkê me yên penaber em bigihînin aliyên pêwendîdar. Bi rastî babetek dî heye belkî staz jî li ser sekinî baş mewdûa staza. Mewdua istaza gava tamamen gava perê wan newin dayîn ware newê kirîn pêşeroja va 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 tilaban çi ye? Belê, belê. Mebesta te yanî mûçe nadin wa yanî ew meaşê wa tune yê hikûmet nadi wa an jî pere tune ne an jî mişkilak aborî di hemî herêmê de yê. Belkî di wê mewdûê de Estaz Hesen bêhtir ji min îtîlaa wî hebe lê rêxistinên navdewletî alîkariyê xwe sekinandine. Temam. Baş e zane Evdal Hesen mamoste Hesen tiştekî balkêş got. Got perê me tune nên û we îro ro ev saziya mezin we çêkiriye federasyon û perê we tune nên. Yanî hûn ê çawa bilivin? Adeten proje wexta tê avakirin divê wek we dibêjin ekonomiya wê, aboriyek wê hebe li ser ê avakirin hêdî hêdî karê xwe bi pêk ve bînin û pêş bixin û paş re perê wa jî baş ê bibe. Îro ro hûn sifir hûn ê dest pê bikin. Wê ev proje dibe wê baş derbas be an jî wê astengî gelek hebin. Mamosta ji ber vê yekê min destpêkê got min got ez naxwazim xewnên qelew bifiroşim xelkê. Gor karîna xwe, gor tiştê li berdest, gor imkaniyatê xwe em ê bi hewldanê bikin ku xizmetekî bikin. Gelekî baş em ê herin cem Diya Şiyar. Diya Şiyar pirsek min derbarî derbarî komela te heye kezî. Îro ro kezî karê xwe dike, karê wê berdewam e. Gelo dema ku têkeve di nav vê federasyonê de wê karê wê baştir bibe, hûn ê karibin xedematna baştir ji xelkê xwe re bikin an jî wê wek hev be? Ka tu çi dibêjî derbarî vê meselê? Wala ez dibêjim heger ez di wê hêviyê de me wê baştir bibe. Ji ber ku heger ev proje her serî gerek mektebê me hebin prof navê çi ye? Bîro, bîro, bîro ew e. Bîro. Hebe, hebe wê bêtir karê me bibe wê çalakiyê me zêdetir bibin wê Bêtir em ê xelkê mêvanê me bên, em ê wana istiqbal bikin. Heger civatê me navê çi yê muhaderatê me hebin wê di riya van mekatiba de bin. Wê bêtir xel dengê me bibihîzin, wê bêtir yanî rêxistina me wê bi rê keve ji ber ku wextê mero di mala xwe de bi di çar nabêna çar dîwara de bi kes mero nabîne. Û dest û nigê me ro girêdayî ne, bes wextê mecalê me hebe û rê ji me re hebe û ev daxwazê me nî ku em dixwazin hêvî û xewnê me wê bêtir di vê riya fireh di wê here serî yanî. Ê min wek wek mirov ge ez hemû tişt di destê min mitwefir be hebe li ber destê min ez dibê qey yanî di wê xeyala min de eno ez ez ê hemû karê ku miletê min pêwîstiya wî pê heye ez ê bikim û ez rojkê jî xwe nadim alî yanî ev hêviyê min in ev xewnê min in ku rokê ofîsik min hebe ez karibim çalakiya bikim û ez bêtir jinê jinê Kurd ez pêşxim û ez demê bidim wana û çi tişt û efkar û û qudreta min hebe ez li ê dora xwe bela bikim û ji bo îstîfadê jê bikin. Ê me ev ev hêvî û xewnê min in yanî û tim ev çend salê me dikaribê jî ji 2000 û vir de em civatê xwe dikin, em karê ji bo yanî karê sivîl em dikin. Civaka sivîl em dikin. Demek baş dirêj em li Qamişlo me dema gênca dikir, me tewiyê ji wan çêdikir, me mamostê ê nefsî me ji wan re ditanîn. Hemû me ji tewî ji kîs xwe me dikir, me li mala xwe mala me li ber wan vekirîbû. Me dayikê wan tanîn me me ji wan re diştexilîn hûn ê çawa teamulê bi zarokê xwe re bikin, hûn ê çawa wana perwerde bikin. Me me'redê me'redê ê yedewî me çêdikirin tiştê ê ê folklorî me dixwest em hemû tiştî taqeta xwe û tiştê fikrê xwe û zanebûna xwe em bînin ber destê miletê xwe û jina ji bo ku îstîfadê jê bikin ji bo xwe û ji bo aîla xwe ji bo malbata xwe. Ez dibêjim heger heger defretik ji me re hebe ofîs vebin ji me re di vê riyê de em ê karibin bêtir karê xwe birêv bibin û bêtir em ê xidmetê ji miletê xwe re bikin. Baş gelekî spas Diya Şiyar. Ez herim cem mamosta Hesen. Mamosta Hesen ji kerema te re em ê vê pirsê bikin. Diya Şiyar pirs got got em hez dikin got bîroyê me çê bibin. Bîro. Mekteb. Dema ku hûn vê federasyonê li dar xin, hûn ê qeyd bikin cem hikûmeta herêmê wek saziyek fermî da ku karibe dema we bike û perana bide we hûn karibin pêşerojê mektebekê vekin. Ev yek. Gelo ev saziyên ku îro ro di bin navê federasyonê de kar bikin, çend ji wa qeydkirî ne? Yanî henin ku qeydkirî bin karibin di bibin destpêka karekî baş ji bo vê federasyonê. Spas. Ji xwe ev tişt di bala me de yê mesela û em bisecilînin û em mutele'in bi xetewatê wê jî ji ber berî du sê meha me a nefsa vê emeliyê me komela mamostê pinaber me me dihawilîn disecilînin. Me ji wizareta daxilî jî xelas kiriye û me ji a muhafaza jî yanî hindik mayî ge em biryarê biryara wê derkeve bi şiklekî resmî. Îja ev mubaşereten bes ev federasyon li dar keve em ê karê tescîla wê na bi şiklekî resmî bikin ekîd yanî. A di duwa Mesela yani wuûdin niha ji me re hene bi rastî em em nikarin veşêrin. Camêr na wek dibêje em teşcî kirin û û bi xîtabe kul û eqlanî tev ge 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 endam serkirde bûn di di tevgera siyasî Kurdî jî bes tim diekidand ino hûn kesin musteqil in Nek divê hûn hûn tabi'ê hizbî tu carî navêjî ser bela endamin wê hizbî hebin tu mişkile tune yî lê divê ne ew dua cihê de bin ne ewî tabi'ê xwe bi vê rêxistinê bi tabi'ên bi tabi'ê xwe. Rastî ez Baş baş mamoste Hesen mamoste Hesen tê tê gotin tê gotin ana taban gelek exbar ji mer tên îro ro ev saziyên ko wê federasyonê li dar xin. Bi piranî nêzîkî partiyan in û dîsa wê nûnerên xwe wê bikin serkirdê vê federasyonê, dîsa wê têkeve bin hêza partîtî. Gelo ev gotin çendî rast e û çendî ne rast? Lil emanê, lil emanê. Belê. Ev tewecuh tune ye. Yanî wek ji me re diekidînin û me jî baş bi wan re me nîqaş kir di vê mesela. Rast e rêxistinê wan hene û ji heqê wan rêxistinê wan hebin. Lê ew dibêjin em xwe nadin pêş, em xwe naxin wacihê de, em kes in wextê ku ev hevalên me di nav we de bin divê bi eqliyak medenî bifikirin. Divê Li gor berjewendiyên munezematê xwe bifikirin ne li gor eqliya hizbî. Hizb ew cê wê heye wextê ku tu îro di rêxistinkê de yî divê tu encamê vê rêxistinê armancê vê rêxistinê tu bi cî bînî. Yanî ev nîqaş baş nav me çêbû, ew diekidîn nom îşê xwe ji we nayînin, bes alîkarî ji we re lazim bin em musteid in, mesailê lojistî û malojistî em em ji we re çî bikin. Te pirsek ji min kir min ji bîr kir ez ji te re bêjim mesela înîqada kongir di meqerkî hizbî de. Bi rastî mişkîle çawa bû? Mişkîle ino me teqdîratê me ino ge em di utlê diçêkin, utla eydê yîn haka, wê baş alem hazir jî bibe, wê mendûbê ben jî wê giş bên, te fêm kir wê mesela yanî wextikî vala ji wan re hebe dikaribin tê dibiherikin. Îca em sedimîn Piştî ku me ev biryar derxist, em sedimîne no ev qaatê tabi'ê merakiz seqafî giş girtîne, utla muettel in. Em mecbûr bûn em geriyan me kes nedî ille em çûn cem Partiya Demokratî Kurdistanî û camêra ji me re texsîr nekirin û rasen ji me re ev qae wefirandin. Tu zane bavê manî em kes in binaber in. Ne qaeyê me hene ne çîkê me hene. Û camêra van tişta ji me diwefirîn yanî çi kêmayî te heye wextanî her min meqerek hizbî diçêkin. Li kwî de be em ê encamê xwe bêjin. Em ê navê çi yê tiştê ecindatê me çi ne em ê ecindatê xwe binefizînin. Bera li ku bi li ser heyvê bi wile li ku bi wile li cîkî şe'bî bi wile li cîkî hikûmî bi wile li cîkî hizbî bi el muhim em karibin nama xwe bigihînin û em armancê xwe biheqiqîn yanî. Yani tu bêqiyûd ji wer çê nabin dema ku di mektebek partî de ev kongel dar dikeve yanî ew sînor ji wer nayên danîn divê tu vê bêjî û tu vê nebêjî an jî tu Na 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 ebeden ebeden û ne û ne û ne bi mer ştexilîn di va mesaela de nihaiyen. Em çi bêjin em hurr in, em azad in. Ê baş e ana baş e ana mamoste Sedîq Şernexî gotinekê dibêje ez ê gotina wî bi rengekî dî bêjim. Ew dibêje helwesta we derbarî PYD çi ye hevalno? Ez ê bêjim gelo komelên ku nêzîkî PYD jî an îdara zatî, Rêveberiya Xweser di nav we de hene an na? Na, di nav me tune ne. Ew çima? Ê wellahî dizane li vê derê wicûda wan di Herêmê Kurdistanê de gelekî gelekî zeîf e. Yanî ne rêxistinê wanî bi taybet tune ne bi rastî ji te re bêjim yanî di di li Kurdistana Başûr. Fe wek me wek ca şiyar jî got yanî wextê ku ev nav û kak Ebdal jî got ev navê va rêxistina ji me re hatin belkî navê heftê rêxistinî ji me re hat. Lê wek mişter got hinek piştî dîrasetê û ev lijna amadekar a a a ji bo kongir munezeme bi munezeme teqyîm kirin. Qismek ji van munezemata ebad bûn wek mişter got mesailin simeta wan ne gelkî çî bûn ketibûn warê gendeliyê de hedril malil am semsere şebekatê tehrîb îla axirihî. Ema qedayê siyasî nebû sebebek ino ew îstibad bibin. Ber her heqê her kesî ye ino têkeve nav tecemmuek wilo de wextê sadiq be wextê fi'len karibe tişkî baş biqedimîn ji milet re çima na? Yanî deriyê vê federasyonê vekirî bû. Heta roja sebtê me istiqbala ew sebta çû me istiqbala telebata dikir. Edet giya çilî sebtê axir îctîma ji me re bû a lijna amadekar. Me got bes e, nema em ne mendûbîna qebûl dikin û nema ne munezemata. Êk bixwazibê sibê piştî konfedera piştî kongir ser sera û ser çava wê derbas bê wek ey munezematê bin û heqê yî wek heqê me me bin. Baş. Pirsa dawî kek Hesen ji te. Dibêjin îro ro ev federasyon çi bûye wê bibe alîkar bi ENKS'ê re wê têkeve koalîsyona ya Sûrî yanî Îtîlafê Sûrî wê bibe dengek ji bo civaka sivîl di hundirê îtîla civaka sivîl a Kurd di hundirê îtîlafê de. Çendî ev gotin rast e? Ebeden tu tu bingeha wilo vî tiştî tune yî. Em rast e, em em xwe dibînin hulefa ji ENKS'ê re û ji tevgera siyasî wetenî re. Em bêjin em nebêjin. Û em em jî kar dikin di hundirê meşrû'ê netewî kurdî ji aliyê civakî de. Kî bi me re bi vî şiklî berjewendiyê bilind ji miletê kurd re wek dibêje tê bixebite em wî ser serê xwe û çavê xwe datîn û em muste'id in pêr alîkar bin li eb'edil hudûd. Em niha em mesailê me ne mesailên siyasî ne, naa. Em bêtir direk ewlewiyatê me mesailê xedemî ne û îxasî ne û perwerdî ne û û ev wek miştergo qitaatê ê ê ê gelekî berfireh di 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 vî di civakê de em em bi cî bînin. Siyasî wa xwediyê siyasiya hene. Lê wek miştergo em jî xwe ezil nakin ji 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 ru'ya xwe siyasî. Em Ji heqê me yê nirîna me yê siyasî hebe. Ji ber gê çi yanî em em di van muşterekata dikar dikin çênabe ezil bibe ji mesailên siyasî yanî. Baş e Kek Hesen, ana got ji we hat xwestin ji ber ku komelên civaka sivîl di hundirê îro re destûra Sûrî de ew jî kar dikin. Got ji we hat xwestin wek komelên civaka sivîl yê Kurd ew jî beşdarî vê prosesa destûrê bibin. Wê nûnerên we neçin wir. Yanî mebesta me ev e, wexta biçin wir dikarin me heta têkiliya we wê bi koalîsyonê çêbibe, bi tîlafir çêbibe. Di planê me de em teşbîkê bikin li Ewropa jî û li Rojava jî û li her derê jî wextanî ge fiilen em wek dîs jî diekidînim em dibin sewa sîwana sewabitê qewmî de bin. Ne em şiaratin muteterif hebin ya meselen civakê ji ji siyaqê wê însanî derxînin ya em herin li canibê dagirkerê erdê xwe bisekinin va mesailê wilo de Ebeden em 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 ne alîkar in û em beşdar nabin. Lê wextê gi fi'len intilaqa me, armanca me xidmeta qediya miletê me be, em texsîr nakin û em destê xwe dirêj dikin ji her kesî gi fi'len gi wek me bifikire muşterekatê gi miletê Kurd digihîne hev û nakokiyê di nav wan de izlal bike û kêm bikin yanî. Ma çima ez ji te re tişt nemûnakê bêjim. Yanî wextê ev diyaloga Kurdî çêbû di nav PYNKD û di nav ENKSê de. Hevalên me ê wek hêzê civaka sivîlî Kurdistanî me şandin cem cemî'ê ehzabê siyasî muşarik di diyalogê de û me nerîna xwe pêşwa kir û em daim bûn bi şiklekî qewî ji vê diyaloga hanê re û me dixwest ro bi ro muktesebata biheqiqînin û gelekî kêfa me hat wextêk îtîfaqa siyasî çêkirin, wextêk bingehek nû danîn û meşrû'ê merce'iya kurdî çêkin. Yanî em kes in bi êş û azarê miletê xwe ve girêdayî ne. Em bêjin em nebêjin, em ne dûrî boyerê giçê dibin. Erê em di mesela civakî de em kar dikin lê çênabe em xwe em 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 birevin ji erkê xwe em ji istihqaqatê metlûb em birevin. Em ê tê de bin û em ê karê xwe bikin bi welatparêzî, bi dilsozî, bi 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 hemasekê û em karibin fi'len tişkî ji miletê xwe re biheqiqînin. Yanî Ebdal tiştek got mesela mielma de gi munezematên me yî medenî fi'len ciz'ek wek wek mielima kar kirbana Yekitiya Mamosteyê Kurdistan li Sûriye wê niha ka em wed'ê mesela medenî şari'a medenî wê wê newlo ba. Wellahî me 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 istibsal dikir, me iqtîtal dikir, me rojên kamil derbas dikirin. Li ber cem wizaretê û cem mudîriya terbiye û cem UN hetanî ki me wek dibêjî qizincek ji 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 mamostê xurmet kir. Û me karîbû îsal bi zehmetî sala dîrasî me kemilandiba hetanî dawiya wê ne. Gelekî spas kak Hesen. Ez ê biçim cem xwişka Diya Şiyar ez ê berê dengê wê vekim. Me deng girtibû me got belkî deng ji wê tê vebû. Diya Şiyar yanî tu ji destpêkê heta dema konger tu hertim di hemî civîna tu hazir bûye. Tiştê ji min hat gotin di destpêka projeyê digot hikûmeta herêmê bi tundî bi hemî hêzên xwe piştevaniya vê projeyê kir. Lê digot îro min di axaftinê we derxist ku hikûmeta herêmê gelek alîkarî nekiriye. Çendî ev gotin rast e? Mamoste, wextê ku destpêka wê li gor mamoste Hesen got, got mubadere kirin ku em bi we re me piştevaniya we bigirin bes herin xwe bidin hev. Xwe bidin hev em li piş we ne. Evaya ji mamoste Hesen re gotibûn. Taban evaya teşcîek da me ge em xwe bidin ser hev. Ge em vê projê ava bikin. Bes ê me yanî em jî dîse em li hêviya wan nemane ge ew bên ji me re projê deynin yanî. Berê proje di nav destê me de yî yanî. Wextê ku îro roj em karekî medenî dikin û em dixwazin tişkî ji miletê xwe re bikin. Û berî ana jî min got, min got wextê ku em azad bin û kesik rê li ber me negire em ê gelek tişta bikin. Wextê îro roj ez karibim imkaniyê min hebin daxwazê min pir in ku ez ji miletê xwe re bikim û ez ez hêviyê wan bibim serî. Bes erê hikûmeta herêmê ji me re tişt neqedimandine bes me jî mecal dî wextê ku ev mecal dan me û ev rê li ber me vekirin taban bi wek teşcîekê ji me re û me rabû ev karê xwe kir û înşallah di pêşerojê de em ji wan ne bêhêvî yanî em em bi hêvî ne ku wê alîkar bin bi me re li gor em dibihîzin yanî û înşallah em jî li gor wî barî bin înşallah. Û mamoste ez dixwazim vê tiştina dijî bêjim ino wek ana mamoste Hesen jî got pirsa te jê re ino waqi'ê me li ser erdê karê meydanî em hemi bi hev re têkilin yanî çi tevgera me nî siyasî bi çi civata sivîl bi Em hemû îro roj di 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 merhelakê derbas dibin, miletê me gelekî teebî, gelekî di van mesela şer û pevçûna ku li li welatê me çêbû, bi taybet miletê me dî kurd. Yanî erê top û teyara li me nexistiye, tev got ino ana Efrîn û Girê Spî û û Serê Kaniyê wana giş ketî bin destê Tirka de û gelekî te'de li wan tê û em dilê me ser wan dêşe, em nikarin destê me girtîn, em nikarin ji wan re tişkî bikin. Bes ew çî yanî me me nasekinîne ku em nerîna xwe bêjin nû miletê me gelekî te'de lê hatiye. Hemû penaber bûn, hemû ji cihê xwe reviyan, feqîrtî, xela çêbûye. Xaniyê xwe firotine, li ava xistine, li ser sînora çûne. Yanî evaya yanî ev ev deh salê derbas bû gelekî te'dil miletê me hatî. Heger got go piştgirtiya me hebe ji nav dewletî û hinek li pişta me bisekinin em ê gelek tişta ji miletê xwe re bikin yanî. Heger li gor ev dewletê Osma dibêjin no em bi we re wilo yanî heger me dikin xewn û xeyala di û çîrokê xweş ji me re dibêjin û da talî xweş piş me dikişînin ev jî gelekî te'dê li miletê me dike û li tevgera me nî sivîl dike jî û li a siyasî jî dike. Bes heger bi rast û rihmî bi me re bin û û me yanî li piş me bisekinin û. Dixwazin em welatê xwe rizgar bikin bi azadî em ê gelek tişta bikin ji miletê xwe re û miletê me jî wê heme bi destekî bi dengekî li pişta hev jî bisekinin. Tev go inu tev go inu kesin hene di nav me de ne li gor wê wê daxwaza me ne bes gava ev tişt ji me re çêbibe em ê karibin wan kesê wilo jî ji nav xwe derxîn. Em bi hêvî ne em bi hêvî ne ku ev tişt çêbibî yanî. Diya şer xem nake te behsa hundirê welat kir û te behsa dagîrkirina Tirkiya ji bo herêmên Kurdî kir. Îro ro em dibînin Rêveberiya Xweser derfetê nade tevgera siyasî û hizabên Kurdî yê siyasî ku karê xwe bikin. Gelo çendî tu bi hêvî ye ku derfetê bidin we wek komelên civaka sivîl hûn karibin karê xwe li hundirê welat bikin, hûn alîkar bin ji bo xelkê xwe, ji ber te gelek êş û azarên xelkê me li hundirê welat anîn ziman. Gelo wê wê derfetê bidin we? Ê wele mamoste ez ji wana bê hêvî me bi rastî. Bes heger pêşerojê de heger bêjin em Kurd in û em ji bo Kurdistana Sûrî kar dikin li ser erdê û em dixwazin em miletê xwe rizgar bikin ji van dagirkira kî bi heger rejîma Sûrî bi heg a Tirkî bi heg a kî bi yanî heger di pêşerojê di fikra wan de hebe proja dewletek serbixwe, Kurdistana Sûrî azad bibe ji ber ku em miletekî ser axa xwe ne dijîn, em nehatine me malê xelkê ji kesî nestendî, em di welatê xwe de ne û ti carî yanî çiqas sal û dem derbas bin Kurd li ser xaka xwe ne û Kurdistana Sûrî cizek ji Kurdistana mezin ketiye wek dibê mulahiq bi Sûriya yanî. Evaya heger PYD bi vêna îtîrafê bi vê bike û li ser vêna kar bike gerek rê bidime. Gerek rê bidime û rê bide hereka siyasî jî kar ji miletê xwe re bikin. Em heme bi hev re vî karî bikin. Ne bes ji bo bercewendiyê xwe û îro bercewendiyê wan xelas bû bê îşê me bi tişkî tune yî. Heger bi ra ji bo welatê xwe û miletê xwe bikin, gerek em heme bi hev re kar bikin û mecalê bidin me. Ê min nerîna me ev yanî. Her bijî Diya Şiyar, gotinê te gelekî xweş bin. Ez hêvîdar im ku dengê te bibihîzin. Ji ber ew dengê kesekî nabihîzin. Mixabin. Yanî em wek rewşenbîr Li xwe tenê guhdar dikin. Li xwe tenê guhdar dikin. Kek Evdal ez ê pirsa dawî ji te bikim û piştre pirsek dawî jî ji Kek Hesen û em ê xeleka xwe bi dawî bînin. Kek Evdal tu dengê min dike, te gelek zanyarî ji Kek Hesen bihîst û ji Diya Şiyar te bihîst. Nerîna te di pêşeroja vê projeyê gelo çendî tu çakbîn e an jî tu neçakbîn e, tu xemgîn e? Mamoste helbet ev çend salê em wekû penaber an em wekû xelkê Rojavayê Kurdistanê ev demek dirêj e em li Kurdistanê ne. Bi rastî hikûmeta Kurdistanê nema wek carê bi koranî alîkarî dide her kesî. Li ser li ser va tişta êdî disekinê. Belkî bi her du istaza jî got bi sedema gelek rêxistinên gendel û nepak û der hikûmet nema bi kûranî alîkarî didê. Lê ez dibêjim gor nêrîna min heger em çalak bin, heger berhemên me li berçav hebin wê hikûmet bi me re alîkar bê. Sebaret ez ta çi radê geşbînim heger 50 bê 51 bê baş e. û xalek dî hebî sebaret sebaret para jinê. Bi rastî em wekû Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd me li hevalê xwe me gelek xwest ku para jinkê bêhtir bê ji vê yekê an jî wekhevîk hebê lê mixabin piraniya dengan ne merebîn. Dîsa di yekîtiyê de wekû nerazîbîna xwe em pêşan bidin. Me hevaleke xwe ya jin me me kiriye ber pijêra xwe di komîta rêveber de. Bijît. Saet xweş. Baş e kek Evdal eger te temam kir spas gelekî ji bo te û spas ji bo hevalên nû yê ku derbas bûnin û komentarê xwe nivîsandin Mihemed Emîn Hiso, Felek Efrînî, silav û rêz bo wê hunermenda hêja û Baran Ismaîl û her wekî dî jî Mihêdîn Sofî hevalê me yê Mamosta go berî go ez ji bîr bikim û bi rastî Kerem bik. Ez dixwazim di rêya vê programê re spasiya mamosta Hesen bikim di warê mamosteya de bi rastî karekî pîroz kirin yanî ew cihê helbet divê em li pêşeroja xwe daîmen bifikirin. Pêşeroja me kî ne? Pêşeroja me Qutabî ne, ji ber heger alîkariya qutabiya û dibistana newê kirin me nifşekî bo pêşerojê nîne. Belê, bêguman. Ji ber vê yekê timî em li ser wê xalê ez disekinim. Gelekî baş kek Evdal, spas gelekî bo te. Pirsa min ya dawî ji kek Hesen heye. Kek Hesen tu dengê min dike? Hevalekî ser SMS ji mir şandiye dibêje, Îro ro hêzên civaka sivîl heye, Mectema Medenî heye, ew jî wek federasyonekê ye. Gelo wê çendî ev Quwel Mujtema Medenî û federasyona nû taze wê çendî li hevdû biguncin an jî wê nakokî di navbera we çêbibe an jî hûn ê her yek karê xwe baş başqe bikin. Tu çi dibêjî derbarî vê? Ez barim tu jî endamekî ji vê hêza hêza civaka sivîl an jî Quwel Mujtema Medenî. Tu tu tê de yî vat hatî federasyonê. Gelo ev neka nakokî ke an jî na? Ev karê xwe dike ev karê xwe dike. Dengê te girtî ye kak Hesen. Dengê te girtî ye. Deng deng cem te girtî ye. Dengê te girtî ye. Dengê te qut dibû xweşik min pirs min pirs xweşik fêm nekir bi rastî dengê te qut dibe. Ji ber înternet cem te zeîf e, ji ber vî ew tu dengê min xweş nake. Min got Qiwel Mujtema El Medenî heye Qiwel Mujtema El Medenî heye wek wek federasyonekê ye û îro federasyonek nû çêdibe. Gelo her du karê va her du quwa wê paralel yanî bi şeklekî mewazî bi hev re herin an wê nakokî di nava çêbibe an tu çi dibîne? Na mamosta nakokî tu carî çênabin. Qiwel Mujtema El Medenî li Kurdistanî ji 2016 de me damezrand û çar munesiqî me ji xwe re çêkirine li Ewropa, li Başûr, li Bakur, li Rojavayê Kurdistanê û karê xwe dikin. Û eslan ana em munesiqiya me yî Başûr bi navê munezematê xwe em hatine ketine federasyonê ba xwe qediman me ne bi navê hêzê civaka sivîl em ketine federasyonê. Ji bo wilo wê karê me wê her yek li halê xwe be û em ê alîkar bin jî yanî bi hev re ekîd û tiştin hevbeş jî hebin em ê bi hev re çî bikin ji ber ge wextê ge newayê mero sadiq bin û bi îxlas mero her meselê mero tu carî li cem nakokiyê çîk nasekine divê em çareseriya deynin bi şeklekî mustemir û em wedayê xwe çêtir bikin ne li paş xînin bel bileks em li pêş xînin û em karibin gavna giring bavêjin gi bandora wêna li ser jiyana miletê Kurd û pêşroja miletê Kurd bibe. Yanî kerem ke. Min got baş mamoste Hesen em giyan ber dawiya xeleka xwe. Ez hêvîdar im gotina te ya dawî got hebe tu ji me re bêje û her yekî derfetek Yani gotina min taban ez ez spasiya we dikim, spasiya Peyv TV û karmendê wê û ev memberekî gelekî gelekî giring ji bo miletê me Kurd û ez hêviya pêşketinê jê re dikim û kadirê wê xurt bibin bêtir û. texassus di meseleyê de hebe. A di dua em em serkeftinê ji kongrê xwe dixwazin û em hatine fi'len bi nêtek safî û bi yanî em em Me xwe bexş qedimandî ji bo em xidmeta miletê xwe bikin. Tu ecindatê me yî şexsî tune ne ebeden bercewendiya miletê me li pêş çavê me yî. Û meselak dijî ez dixwazim ez bêjim yanî ev jî lil emanê ino em jî îstiglala cewê dîmoqrat Demokratî di Kurdistana Başûr dikin. Yanî demokratîtek xweşik heye, mecal derfet baş heye ku ji rêxistinê sivîl karibin karê xwe bikin, tevgerên siyasî heta yê muarid karê xwe dike bê ku kes nêzîkî wan bibe bê yanî hurriyetil kelîmê heye, hurriyetil emel heye tevêm kir. Û em jî wek dibêjin vê mesela hanê fi'len em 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 ji xwe re istismar dikin ji bo ku em jî çalakiyê xwe bikin, em jî xwe ava bikin, em civata xwe wek dibêjin xurt bikin, em hêzekê ji xwe re çêkin fi'len bi vê hêzê em karibin dîs jî em dibêjin em mihafilê duwelî de beşdar bin wek nûnerê 40 rêxistinê sivîl ne hindik in biraya me bi hezara di van rêxistina de hene mamoste hema a meelmat tenê a meelmat tenê 1200 meelim de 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 tê de ne di yekitiya mamosta de talebê zêdî 40,000 talebê tê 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 de ne و hakeza yanî bi hezara di van rêxistinên me de ne û em jî dixwazin felen em dengê wan xurt bin ge em karibin felen em mekasibna ji vî miletê re di kîja mecalî de be em em bikin. Spas ji we re û ez hêvîdar im serkeftinê ji we jî re û ji me jî re û kongrê me bi silamet temam bibe û em jê razî bin meclisek wek meclisek xwedî mesûl di astek bilind em em karibin ixtiyar bikin ge sibê karibe bi rola xwe bikin. Gelekî spas kek Hesen Qasim mamostayê hêja. Em jî hêvîdar in ku sibe kongerê we baş bi ser keve û pîroz bi ji ana ve û em hêvîdar in hevalê me di Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanan piştevan bin û piştgirt bin ji bo vê projeya netewî. Diya Şiyar gotina te ya dawî çi ye? Bo em bi xelekê bi dawî bibin. Spasiya we dikim mamoste, inşallah serkeftî be qenata we û di pêşerojê de herdem dengê rastiyê bigîne. Ez hêvî dikim kongirê me sibe bi bi rast û rehmî bi rê keve û bi dawî bibe bi dilkî xweş û her merovekî hatî beşdar bibe bi rast û rehmî û bercewendiyê xwe deyne alîkî û di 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 bercewendiyê miletê xwe difikire û armancê wî û hêviyê wî di pêşerojê de em bi ser kevin û miletê me wek em dengê miletê xwe bigînin dinyayê tevî. Ji bo wek wek civakek pêşketî wek civakek pêşketî em xwe bidin xuyanîkirin ji alemê re ke em miletê Kurd ne kêmî vî van miletên li dinyayê ne û ez hêvîdar im hêvîdar im ke heme kesê beşdar bi bi biratî û bi xwehatî li hev binerin û bi dengekî azad û bi serkeftî be û inşallah bi ser keve û spasiya we dikim û serkeftin ji bo we û qenata we. Spas Diya Şiyar bo vê helwesta te yî netewî bilind. Gelekî spas ji bo hebûna te ser kanala Peyv TV. Gotina dawî Kek Ebdal heger tiştek cem te hebe tu jî bêje. Belê mamosta ez bi hêvî me ku timî em li bîra xwe bîrin ku em karekî xwebexş dikin, em li benda tiştekî nemînin muqabilekî û aş hemiyê giringtirin ku em gotinê xwe bikin kiryar ne tenê gotin bin û sibî em ji bîra bikin û em her yekî li malê xwe rûnin û em ti karî nekin tenê nav bin. Heger tenê nav bê ya min ji îro de ji îro de ez dibêjim ez ê rûnim li mala xwe û ez ê derfetê bidim kesekî ku bikarê kar bikê bêhtir ji min. Belê. Û hûn serkeftî bin inşallah. Belê saet xweş kek Abdal, saet xweş Diya Ciwan, Diya Şiyar bibûrîn. Kek Hesen Qasim gelekî spas bo hebûna we. Temaşevanên hêja em hatin dawiya xeleka xwe gelekî spas bo komentarê we nivîsandinin. Bêguman ez bawer me navê teva got û lê pirsê we jî hebûn me ew pir jî dan mêvanên xwe. Em hatin dawiya xeleka xwe, em karin bêjin bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya û bi navê kadirên Peyv TV şeva bîne xweş, bimîn xweşê din.